Beriya ku em dest bi çalakiya xwe bikin ev dixwîn deqekê rêzgirtin. Her şehîdek felsefeyek ya jiyanê ye. Em wek çalakvanê çalakiya nobetê ya ji bo fîzîkî azadiya Rêber Apo ku me ciwanên Apoyî dew girtine bi nêzbûna 15 Sibatê em dikevin 28 salvegera Komploya Navnetewî. Di serî de Komploya Navnetewî lanet dikin. Di şexsê şehîdên hûn nikarin rojê me tarî bikin ku derdora Rêber Apo bûn xelek yek ji agir bi rêzdarî bi bîr tênin. Rêber Apo bi bîr tênin. Min bejna xwe li hember wan ditewînin. Bi banga Aştî û Civaka Demokratîk Rêber Apo pêvajoyek nû da destpêkirin û carekî din berpirsyariya dîrokî girt ser milê xwe. Ji gava ku Rêber Apo dest bi têkoşîna azadiyê kir, diyar diyar bû ku wê têkoşîneke ji rêzê neyê meşandin. Hêz û sîstema ku Rêbertiya Rêbertiya me kir hedef heman sîstem di roja me ya îro de bi hemû dijwariya xwe ve êrişî Kurdan dike. Êrişên ku îro li ser gelê Kurd tên meşandin ji komploya navnetewî ne qut e. Di roja me di roja me ya îro de her çiqas hevdîtin berdewam bikin nayê wateya ku tecrîda li ser Rêber Apo û sîstema îşkencê dawî bûye. Bi salan e bi pêşengtiya gelê Kurd û dostên ji bo fîzîkî azadiya Rêber Apo çalakî tê kirin çalakî tê kirine. Em wek ciwanên Mexmûr Ku şagirtên Rêber Apo ne, heya ku Rêber Apo azad nebe, her em ê di nava têkoşîn û berxwedanê de bin û fîzîkî azadiya Rêber Apo mîsoger bikin. Ji bo serxistina pêvajoya aştî û civaka demokratîk em ê xwe rêxistin bikin, ji gelên ji gelên azadî û wekhevî dixwazin pêşengtî bikin. Bimre kompla navnetewî, ciwan fedayê Rêber Apo ne, bijî Serok Apo, bê Serok jiyan nabe, her şehîdek felsefeyek ya jiyanê ye.